Bi ruhê Mazlûm û Rewşenan em ê agirê Newrozê geş bikin û Rêber Apo fîzîkî azad bikin. Bi ruhê Kawayê Hesinkar û Mazlûm Doganan em ê agirê Newrozê geş bikin û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin.